Dema xweş be bînerên hêja îro şeşê cotme 2021 ji rojan roja çarşemê ye bûyer û geşadanên herî sereke û ku li seranserê cihanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cihanê de ji we re pêşkêş bikin. Bilê careke din dema xweş be bînerên hêja tevî derbazbûna hefteyan ji aloziya peymana AUKUS ya di navbera Awistralya, Dewletên Yekbûn Amerîka û Îngilîstanê de lê heta niha jî hêrsa Fransayê ji vê yekê kêm nebûye. Washington ji bo krîza heyî derbaz bike, Wezîrê Karê Derve Blinken û şandeyek pê re şand Parîsê. Di hevdîtina Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron ya bi Blinken re peyamên asayîkirina hate dayîn, Koşka Eleyse jî ragihand ku ev danûstandin wê bandorê li başkirina têkiliyên di navbera her du welatan de bike. Well, good morning from Australia. Krîza peymana AUKUS ya navbera Amerîka, Îngilîstan û Awustralya ya 15 Eylûnê bû sedema ku alozî navbera Washington û Parîsê derkeve. Piştî hefteyan cara yekem Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron li paytext Parîs bi Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê re Antony Blinken re civiya. Koşka Elysee têkildarî navaroka hevdîtinê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hate gotin, civîna Macron û Blinken ji bo avakirina baweriya navbera aliyan de wê gaveke erînî be. Piştî hevdîtina bi Macron re Blinken ji televîzyona Fransî re para berpirsyariya welatê xwe di nakokiya ku derketî de qebûl kir. Blinken yê bi Fransî axivî got, Me peywendiyeke hîn baştir pêk anî û divê me pêk anîbaya jî. Blinken anî ziman ku wan li Ewropa, Sahel û Efxanistanê berjewendiyên hevpar ên ewlehiyê gotûbêj kirine û diyar kir ku ew li hêviya pêşxistina têkiliyên dualî ne. Di peywendiyeke telîfonê ya 22 Eylûnê de Macron û Serokê Amerîkayê Joe Biden biryar dan ku bi armanca başkirina têkiliyên navbera aliyan û derbaskirina krîza peymana kişteyên bi nav, pêvajoyeke şêwermendiyê ya kûr bidine destpêkirin. Serokê Amerîkayê Joe Biden, Serokwezîrê Îngilîstan Boris Johnson û Serokwezîrê Awistralya Scott Morrison 15 Eylûnê peymana parastinê mohr kirin. Li gorî peymanê, Awistralya wê karîbe bibe xwediyê heşt kiştiyên binavî yên enerjiya nuklerî. Her sê welatan îdia kirin ku armanca wan ji peymana binavê AUKUS peydakirina aramiyê li herêma Hînd Pasîfîkê ye. Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron ev helwesta Awistralya weke îxanetê bi nav kiribû û konsolên xwe yên li Canberra û Washingtonê paşde vekişandibû. Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen piştgiriya xwe ya ji bo Fransayê ku endamê Yekîtiya Ewropayê re anî ziman û diyar kir ku helwesta Awistralya ya vekişîna peymana bi Parîsê re nayê pejirandin. Di navbera Azerbaycan û Îranê de aloziya heyî zêde dibe piştî tawanbariyên li pêşberî hev. Bakoyê ev yek derbasî qonaxeke nû kir. Azerbaycanê ofîsa nûnerê lîderê olî yê Îranê Elî Xameney û Mizgefta Huseyîn girtin. Berdevkê Wezareta Karên Hundirîn a Azerbaycanê Ehsan Zahîdov îdia kir ku ofîs û mizgefta li Bakoyê ji ber vîrusa Covid 19 hatiye girtin. Zahîdov got, Yek ji wan deverên ku enfeksiyona koronavîrusê dawiyê lê belav bûye Mizgefta Huseyîn e. Mîna cihên din Mizgefta Huseyîn jî hatiye girtin. Vê gavê karûbarên epodomolojî li wir tedbîrên guncaw digire. Balkêşe ev bûyer piştî nêzbûna Îran ya ji Ermenistanê re hat. Tevî hemû aciziyên Azerbaycanê jî Îran li sînorê Baku Êrîvanê dest bi tatbîqata leşkerî kir. Ev yek jî bo sedema ku. Peyamên gefxwariniya navbera aliyan dest pê bike. Tahran, Baku bi îdiaya Îsraîl û çeteyên DAIŞ'ê aniye sinorê welat tawanbar dike. Niha jî çav li Îranê ye gelo wê li hemberî helwesta Azerbaycanê helwesteke bi çi awayî nîşan bide. Belê di nava 40 salên dawiyê de krîza siyasî û leşkerî ya di navbera Taywan û Çînê de asta herî jor jî êdî gihiştîkê. Taywanê îdia kir ku dibe Çîn heta 2025 an Taywanê bi temamî dagir bike. Tenê di navbera çar rojên derbasbûyî de bi dehan caran balefirên Çînê derbasî asîmanên Taywanê bûn. Wezareta Parastinê ya Taywanê Chiu Ko Chang jî têkildarî mijarê di civîna parlamentoyê de li ser mijarê axivî. Chiu Chang got, Asta ku her du welat hatine pêşverî hev metirsîdar e. Heta 2025 an dibe ku em rastî Çîneke pir cuda werin. Di rewşa heyî de Çîn dikare Taywanê dagir bike lê heta wê demê ev rewş wê bi tevahî were guhertin û ji bo Pekînê wê hêsantir be. Tenê di nava cotmehê de Çînê 150 balefirên xwe derbasî xaka Taywanê kir. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden jî ragihand ku ew li gel Serokê Çînê Xi Jinping li ser rewşa Taywanê axiviya û got, Pekînê soza girêdana xwe ya bi peymana Taywanê re aniye ziman. Di nava demên dawiyê de Taywanê bi qasî 8.6 milyar dolar aboriya welat ji bo parastinê bikar anî. Hêjayî bibirxistinê ye, Taywan 1940 an ji Çînê cuda bû. Lê Çînê ti carê ev cudabûn nepejirand. Heta niha tenê 14 welat û navenda Papa Taywan weke dewletekê nas dike. Belê em bi Lîbyayê dewam bikin. Di dema hilbijartina li Lîbyayê de guhertin têne kirin. Meclisa Nûneran a Lîbyayê ragihand ku hilbijartinên parlamentoyê wê sîh rojan piştî hilbijartinên serokatiyê bêne lidarxistin. Meclisa Nûneran a Lîbyayê Abdullah Bleykî têkildarê mijarê li ser hesabê xwe yê medya civakî daxuyaniyek da. Bleyk diyar kir ku Hilbijartina parlamentoyê wê sî roj piştî hilbijartina serokwezîrtiyê bêne kirin û got, Ev biryar li ser binga hilbijartina serokwezîr bi awayeke rasterast ji aliyê gel ve pêk hatiye. Li gorî nexşerêya ku Netewên Yekbûyî ji bo çareseriya li Lîbyayê diyar kiriye, dihate plankirin ku hilbijartina serok û parlamentoyê 24 ê Kanûnê pêk hatiban. Serokê Parlamentoya Lîbyayê heştê Îlonê têkildarî hilbijartina li welat qanûnek ji bo hilbijartina serokatiya welat derxist. Piştre jî di çarê Cotmehê de qanûna derbarê hilbijartinê de li parlamentoyê derxist. Konseya Bilind a Lîbyayê ku beşeke din yê xwedî derxistina qanûnê ya li welat e, her du qanûnên parlamentoyê bi neqanûniyê bi nav kir û ew qanûn jî red kir. Belê her Brîtanya ku digot ew ê li gel Talîbanê danûstandinan neke, herî dawî şandeyek şand Kabulê. Wezîrê Karê Derve yê Brîtanyayê ragihand ku ji bo rewşa jin û keçan li Efxanistanê bi endamên Talîbanê re ketine nava danûstandinan. Wezareta Karê Derve ya Brîtanyayê ragihand ku şandeyeke dîplomatan ji bo hevdîtina bi endamên Talîbanê re çûne Efxanistanê. Wezaretê diyar kir ku şande li Kabulê mijarên wekî krîza mirovî ya li welêt, têkoşîna li dijî terorê û derxistina bi ewleya kesên ku dixwazin ji welat derkevin axivîne. Hat diyarkirin ku şandeya dîplomatên Brîtanya li ser mafên jinan, keç û kêmeneteweyên li welat jî axivîne. Talîban ya Efxanistan birêve dibe her çiqasî got wê di serdema wan de mafê jinan û keçan biparêzin, lê raporên ji welat derdikevin dijberê vê yekê nîşan didin. Her çiqasî Talîbanê di dema destpêkê ya serdema xwe de bang li jinan kir ku vegerin ser karê xwe, lê di nava hefteyên dawiyê de deriyê zanîngehan jî li xwendekarên jin girtibû. Belê pêvajoya asayî bona danûstandinên di navbera Îsraîl û welatên Ereban de Tel Avîv kêfxweş dike. Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Lapid têkildarî danûstandinên xwe yên li gel Îmarat, Bahreyn, Sûdan û Fasê agahî da Federasyona Yahûdiyên li Bakurê Amerîkayê. Lapid peyama pêvajoya asayîbûnê nû da û got, Welatên nû yên ku nikarim navê wan eşkere bikim û danûstandinên li gel wan jî têne kirin dewam dikin. Pêvajoya asabûna danûstandinê navbera Îsraîl û welatên Ereban dewam dike. Li gorî nûçeya rojnameya Jerusalem Post, Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Yair Lapid bi vîdyokonferansekê têkildarî danûstandinên bi Amerîka, Îmarat, Behrên û Fasê re agahî daye Federasyona Yahûdî yên li Bakurê Amerîkayê. Yair Lapid anî ziman ku pêvajoya normalkirina bi welatan re pir baş e û wiha got, Ev pêvajoyeke baş bû. Em hewl didin bazinê têkiliyê yê bi welatên cîran û derdor re mezin bikin. Niha heman pêvajo bo welatên ku ez naxwazim navê wan li vir bêjim re dewam dike. Weke berê ez nikarim navan bêjim ji bo ziyan li pêvajoyê nebe. Lapid diyar kir ku dema pêvajoya asîbûnê ya bi welatên herêmê re dewam dike, pirsgirêka Filistînê jî di rojeva wan de ye. Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlî destnîşan kir ku çavên wî li Şirîda Xezza û li bakur jî li Hizbullahê ye. Peymana ji bo asîkirina têkiliyan di navbera Îsraîl û Îmarat û Behrênê de 15 Eylûna 2020 an li Koşka Spî hatibû îmzekirin. Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump bi şertê Xertûm ji nava lîsteya welatên piştevaniya terorê dikin, Sûdanê 23 Cotmeha 2020 an peymana asîbûnê li gel Îsraîlê îmze kir. Piştî Sûdanê, Fasê dehê Kanûna 2020 an ji bo asîkirina peywendiyan bi Îsraîlê re îmze kir. Belê bînerên hêja di rojeke weke îro de beriya 48 salan di navbera welatên Ereban û Îsraîlê de şereke pir mezin ango şerê herî dawiyê yê cephe hatibû pêkanîn û di encama vê yekê de jî gelek berdêlên giran yên ji hemû aliyan derketibûn holê. Îro ew roj e ku di navbera Misir, her wiha Sûriye û Îsraîlê de şerê Yom Kipo ku jê re tê gotin pêk hatibû. Em ê vê yekê jî di sê qonaxên sereke de bigirin dest, yek şerê Yom Kipor çawa dest pê kir, ya duyemîn pêvajoya agirbestê û encama herî dawî ya şerê ku di şeşê cotmeha 1973 de dest pê kirê çi bi xwe re anî jî bi agahiyên berfireh bi we bînerên hêja re parve bikin. Bilê di qonaxa yekemîn ya ku şerê yan yan Yom Kippur yê ku 1973 dest pê kirî bi çi awayî bû? Di şerê ku di dîroka gelê Ereban de weke şerê şeş rojan tê naskirin bi êrişa ku ji aliyê Misir û Sûriyeyê ve li dijî Îsraîlê dest pê kiribû. Misirê Misirê di êrişa li Çola Sîna derbas kir û êriş dabû destpêkirin. Li aliyeke din jî Sûriyeyê girên Golanê kiribû hedefa xwe û leşkerên Sûriye jî di wê pêvajoyê de derbasî herêmê bûbû. Lê ev êrişa ku hatibû destpêkirin bi carekê de Îsraîl ji hev xistibû heta ku piştî sê roj derbas bûn artêşa Îsraîlê wê demê karîbû Hêzên Sûriyeyê li girê Golanê bide rawestandin heta beşekê wan jî bide paş de bide vegerandin û vê carê piştî ku hêzên Sûriye ji herêmê şikestinek xwar vê carê berê xwe da Misrê û li hemberî Misrê jî dest bi êrişekê kir ku û karîbû Êrişên û pêşdeçûnan Misrê jî di şazdehê Cotmehê de bide rawestandin. Belê piştî ku hêzên hem yên hikûmeta Sûriyê û hem jî yên Misrê di wê demê de hatin rawestandin, vê carê artêşa Îsraîlê ranewestê û êrişên xwe bi awayeke hîn zêdetir kir ji bo ku ev pêşdeçûna Îsraîlê were rawestandin, pêvajoyek ya agirbestê hate destpêkirin. Vê carê di 26 Cotmeha 1973 de Peymaneke agirbestê ya di navbera Misir û Îsraîlê de hate ragihandin. Ev peyman jî piştî navbeynkariya ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve hatibû ragihandin. Li aliyeke din di hejdehî çileya 1974an de êdî dihate naskirin ku peymaneke ku bi navbeynkariya Dewletên Yekbûyên Amerîka ku jê re garantoriya wê dikir hate îmzekirin û ji wê rojê ve êdî şerê Misir yê li gel Îsraîlê bi carekê dihate rawestandin. Piştî Îsraîlê êdî hêzên hêzên Îsraîlê vê carê bela xwe li Sûriyeyê dan û xwestin Sûriye jî di hinek beşan de bide rawestandin. Piştî vê yekê herî dawiyê di pêncî Hezîrana 1974an de êdî di navbera Şamê û Tel Avîvê de jî peymaneke agirbestê hate ragihandin. Lê wê demê serkeftineke herî mezin ya ku di destê Îsraîlê de ango girên Golan yên ku ji aliyê Îsraîlê ve sala 1967an hatibûn dagirkirin. Êdî di bin kontrola Tel Avîvê de man û ji wê rojê heta niha ew nîqaşa girên Golanê yên di navbera aliyan de têne kirin. Bîlançoya şerê ku di navbera her sê dewletan û bi piştevaniyeke zêde ya welatên ereban ji bo Misir û Sûriyeyê hatibû pêkanîn, encameke geleke giran jî bi xwe re dabû avakirin. Tenê ji aliyê Îsraîlê de daneyên ku herî zêde derketine pêş ango bi qasî bêtirî 2500 leşkerên Îsraîlê di encama şerê Yom Kîpor de hatibûn kuştin. Her wiha di heman şerê de bi qasî 120 balafirên şer yên Îsraîlê û 400 tank jî hatibûn bêbandorkirin ango ji nav hatibûn birin, hatibûn têkbirin. Lê li pêşberî vê yekê ji aliyê Misir û Sûriyê de jî windahiyên hîn zêdetir hebû. Ji Misirê bi qasî 5000 leşkeran di şerê Yom Kîpor yê 1973 de jiyana xwe ji dest dan. 3000 leşkerên Sûriyê jî di heman şerê de jiyana xwe ji dest dabûn. Her wiha di encama şer de bi zêdetirî 350 balefirên ji her du welatan di encama şer de têk çûbûn ango hatibûn xistin. Li aliyeke din jî bi qasî 2200 tankên ji Sûriye û Misirê jî hatibûn bêbandorkirin. Ev şerê ku bi taybet piştî 48 salan ku careke din em qala wê dikin ji ber ku hîna bandora xwe ya sereke ya li ser herêmê hebû û şerê herî dawî yê cepheya welatên Ereban ya li dijî Îsraîlê bû bi daneyan me hewl da ku em bi we re parve bikin. Belê her bi heman mijarê em dewam bikin ji ber ku yek ji nakokiya sereke ya vê rewşê jî ew ji rewşa li Filistîn û Îsraîlê bû. Herî dawiyê Fermandariya Eniya Rizgariya Gel a Filistînê Ehmed Cibrîl ku weke damezrênerê wê dihate naskirin di temenê xwe yê 83 saliyê de li paytexta Sûrê Şamê wefat kir. Fermandarî bi daxuyaniyeke nivîskî ragihand ku îro Cibrîl li nexweşxaneyeke Şamî ku lê dihate dermankirin koça dawî kiriye. Cibrîl di sala 1938 an de li Filistînê ji dayik bû. Cibrîl ê li Filistînê ji dayik bûyî tevî malbata xwe koçberê Sûriyeyê bû û di navbera salên 1956 58 an de artêşa Sûriyeyê de xizmet kir. Di 1959 an de jî beşdarî Eniya Rizgariya Filistînê bû. Cibrîl ê 1967 an bi Georgî Habeş re di avakirina Eniya Gel a ji bo Rizgariya Filistînê de cih girt, 1968 an de û vir de jê cuda bû. Piştre jî Fermandariya Giştî ya Eniya Rizgariya Gel a Filistînê ava kir. Gelek çalakiyên fermandariyê yên li dijî dagirkeriya Îsraîlê organîze kir. Çalakiya wî ya herî binav û deng jî ya 1987 an bû. 2012 an dema komên çeteyan beşek ji kampa Yermûkê xistin kontrola xwe, Cibrîl bi hêzên xwe re piştevaniya leşkerên hikûmeta Şamê kir. Belê bînerên hêja em bi aloziya li Ukrayna dewam bikin. Li Ukrayna jî di nava Kiev û Moskowayê de krîzeke Kremlînê cezayên û pêkhatiye ketiye rojevê de. Serok Dewletê Ukraynayê Volodymyr Zelensky jî bi ji ber hilbijartina Rûsyê ya ku li Krimê bi awayeke neqanûnî pêk anî, Vê carê ceza li ser gelek kesên li welêt ferz kir. Bi biryara Komîteya Ewlehî û Parastina Netewî ya Ukranyayê 95 kes ku di nava wan de hemwelatiyên Rûsî jî hene, ketin lîsteya cezeyan. Li gorî cezeyên ji aliyê Zelenskî ve hatine dayîn, wê ji van kesan re heta hetayî Qedexeya derketina derveyî welat bê dayîn û samanên wan bêne cemidandin. Her wiha hate destnîşankirin ku sê şirketên Rûsî û yek ji ya Sîngapûrî jî di nava lîsteya cezeyên navborî de ye. Li Rûsyeyê di navbera 17 nozdehê Îlonê de dengdana ji bo Meclisa Jêrîn a Parlamentoyê Duma û Parlamentoya 39 herêmên federasyon û hilbijartinên rêveberî û herêmî yên li hin herêman pêk hat. Rêveberiya Ukraynê yê bi hinceta ku hiqûqa navneteweyî binpê kiriye hilbijartina Rûsyê ya li Krimê îtiraz kir. Yekîtiya Ewropayê jî ragihand ku ew hilbijartina li Krimê ku Rûsya bi awayeke neqanûnî pêk anî nas nakin. Rûsya di sala 2014 an de Krim bi awayeke neqanûnî tevlî xaka xwe kir. Belê bînerên hêja em li vir nûçeyên xwe yên cîhanê bi dawî dikin û dibêjin heta sibe bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.